Zinar Şîno ji Dusseldorfê li gel min be. Zinar baştir bêguman agadarî vê babetê. Zinar ev gotina Merz tê çi manê? Yanî bi rastî metirsî li ser wan penaberan çêdibe ku xelkê Sûriyê ne. Meselen îqameya mirovî standine yanî hîmayê standine. Metirsî li ser wan heye yan na? Dilbixwîn dirustkirina zemîneyekê ye ji bo ku raya giştî ya Almanya ya Yekîtiya Ewropayê ya dinyayê bête amadekirin ji bo wê dema ku hikûmeta Almanya dest bi yekemîn karwanê deportkirina xelkê Sûriyeyê biketin. Yekem karwan wateya wê ew nîne ku dê bi pêlên mezin koçberên xelkê Sûriyeyê û di nav wan de yên Rojavayê Kurdistanê jî bêne deportkirin. Belku dixwazin pêşiyê ji xelkê re bêjin lê binêrin rewşa Sûriyeyê hatiye guhertin, şer li wê derê bi dawî hatiye, êdî ta endazeyekê, ta dereceyekê şer nemaye, bombe nemayîne, xelk dikarîtin vegerîte ve. Lê ev e ji çi durist bûye? Piştî seredaneke Johann Wadephul, Wezîrê Derve ya Almanya ji bo Şamê û ji bo Helebê li wê derê ji raya giştî re got, Ez vî welatî dibînim hîn jî wêran e, hîn jî li ber wan derencamên şerî dinalîtin, lewma jî ez bawer nakim ku em bikaribin zû koçberên xelkê Sûriyeyê vegerînin. Li ser vê çendê Êdî guftûgoyeke berfireh di nav raya giştî siyasî ya Almanya de dirust bûye. Dibêjin ha wezîrê me çi dibêjîtin? Çima wisa dibêjîtin? Em li benda wê çendê bûn ku em xelkê vegerînin. Û kê em vedigerînin? Ev jî aliyeke din yê pirsê ye. Li ser wezîrê xwe yê derve ku her du ji yek partiyê ne, Friedrich Merz dibêje em kar dikein ji bo rêkeftinekê li gel Sûriyeyê bikein. Rêkeftin di navbera du kevanan de ji bo dubare avakirina Sûriyeyê, lê mebest jê ew e rêkeftin yek bi yek e. Hîç siyasiyek karekî ji kesekê ranaketin eger li hemberî wê destkeftek jî nebîtin. Almanya karekî ji Sûriyeyê ranaketin eger Hinek daxwaziyên wan hebin. Yek ji daxwaziyên Almanya ew e ku koçberên xelkê Sûriyeyê hinek bihêne vegerandin. Ez hinekê bi dengekê bilind û zilal dibêjim, hinek, ne hemû. Çima? Ji ber ku nizîkî milyonek û 300,000 kesên ku paşxaneyeke hemwelatîbûna Sûriyeyê heye. Di nav wan de Kurdên Rojava jî hene. Nizîkî 300,000 ji wan Di li Elmanya ji dayik bûyîne. Yek milyon weke koçber hatîne evî welatî. Ji wan tenê di sala derbas bûy ya 2024 ê de 80,000 bûyîne hemwelatiyên Elmanya. Îsal bi heman awayî hejmareke yekcar mezin. Sala bi 2023 ê jî xelk bûye. Bi şeş salan bi heft salan xelk hebûye bûyîne hemwelatî. Lê jimara tirs li ser çi ye dil bixwîn. 518,000 kes ji Elmanya Bürgergeld wergirin. Bürgergeld ew pareyê alîkariya dewletê ye ku ev e ew e hikûmeta Friedrich Merzî dixwazîtin vê hejmarê kêm biket. Ev e yek. Ya din ew e dixwaze ji wan nizîkî 400 hezara yê ku kar diken, full time kar diken, rojê heşt demjimêran kar diken, bacê diden. Hikûmet dixwazîtin zêdetirîn hejmara xelkê kar biken û bargiranî nebîtin li ser hikûmetê. Ya din ya ku eşkera û zelal e ji wê hindekê ya ku dê te vegerandin ew kes in yên ku li vê derê hatine sicinkirin, serpêçkariyên yasayî hebûyîne, karên mezin kirîne. Weke wî xurtê ku li roja şeva şemî li ser yekşemiyê bi navê Abdullah li Berlîn hatiye girtin ku belgeyên piştrastkirî hene ew ê hewl daye xwe bi teqînîtin li Almanya. Ev cûrên kesan Cêwa bêguman li Almanya nabîtin û hikûmet dixwazîtin wan vegerînetin. Herî dawiyê berê tu pirs bikey Dilbixwîn. Rojavayê Kurdistanê dê çawa bît? Pirsa te dê ew bît. Min dixwest ka kamîrê bîne ez dixwest. Pirsa min her ew bû Zinar bi rastî. Pirs li ser zimanê min bû. Ferqê cudabûnê dixe navbera deverên Rojavayê Kurdistanê yanî rêveberiya xweser û bajarên din yên di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de? Guftûgoyeke vekirî hîn berdewam e di nav berpirsên hikûmetê de, bi taybetî jî yên Partiya Krîstiyan Demokrat CDU de. Ew gotinên ew bi kar diînin xuya diketin ku vegerandin ji bo Kurdan hîn. Ne pirseke sereke ye. Belku dibêjin em dixwazin wan genc in, hîn edalatê wan mezin in, hîn masûlkeyên wan hene û sunnî ne û ji pêkhateyê sunniyan e vegerine ve ji bo ku welatê xwe ava bikin. Lê bi rastî jî pirsek dihête kirin li vê derê dil bixwîn dibêjin eger xelkê ku serpêçîkariyên yasayî li vî welatî kirîne ew dê bikaribin welatê xwe ava bikin yan kesên li vî welatî xwendine fêrî karekî bûyne, fêrî zanistekî bûyne, ew dê bikaribin alîkariya Sûriyeyê bikin û vegerine ve. Weke ku bo mînak hinek pizîşk çibûn, gotine rewşa Sûriyeyê hîn gelek zehmet e em bikaribin bibine alîkar ji dubare avakirinê. Lê ji bo Rojavayê Kurdistanê û Kurdan bi hîç awayekî bi yek peyvê jî bersiv heta niha nîne. Em çaverêyî Wezareta Navxweyî herwesa Wezareta Derve dikin li ser vê pirsê çi bersiva Rûdaw didin. Zinar, gelekî spas. Cem te zivistan e. Hîn li cem me zivistan nehatiye. Sar e ne li wir Zinar? Payîz e. Û êdî êdî berev zivistanê ve diçî. Sar bûye. Sar bûye. Li vê derê jî bi roj germ e, havîn e li cem me. Lê êvarê payîz e. Gelekî spas Zinar Şîno ji Dusseldorfê. Di germ û xweşiyê.